به هلکفتا روژا جیهانی هاجوتنا پایسکلان زیدتری 100 خورتین باجار موصل بجداری بریکانکی بون کو ji Mosul'a kevin nêzik Cami'a Nûriya mezin rê keftin heta firokxana nîvdewletiya Mosulê ku ev e çendîn sala ye kavilkiriye û kar têda nehatiye kirin. Yarîzanên bejdarbûyî wesa diyartiyan ku ewan merem hebû ji Mosul'a kevin rê bikevin heta firokxana Mosulê da ku qebarê kavilkirinê û wêrankirina bajarî diyar bîtin û ev e çendîn sala nehatiye avadankirin. حتى نحث المسؤولين داکو بۆ بەرپرسا و کەسên bi avadankirina Mosulê radibin diyar bikin ku firokxana Mosulê bihêta avakirin ji ber ku damara jiyanê firokxaneya Mosulê ye û geleke girîng e. الهدف Armanc ew e ku li Mosul'a kim binerin çend de ya kavilkiriye her ji wê re hetanî firokxaneya Mosulê. Lê binere firokxaneya Mosulê çend mezin e. Hêvîdarin peyama me bigihêje. Herwasa gelek ji yarîzanên li ser astê Iraqê bejdarî evê berîkanê bibûn û hinek ji wan ji tîma hilbijartiyên Iraqê de bûn. Digotin xizmetgozariyên werzişî mîna harîkariya yanên werzişî û durustkirina cadên taybet bi hajotina payskila ve li Mosulê nînin. من لاعب مبين نهاد Ez yarîzan mobîn nêhadim helbijartê Iraqê û yana hedba ya werzişî me. Spas bo Xwedê îro ez yekem derçûm û gelek caran pila yekê li ser astê Iraqê min bi dest veînaya û berêkaniyeka ciwan bû. Em spasiya wan layanan dikin ew ên ev karerê xistin Opriya evê berîkanê ez daxwazê ji berpirsên parêzgeha ney newa dikim li firokxana Mosul binêrin û nûjen bikin û me cadên taybet hebin bû hajotina paysiglan. Hêvîdarin me paşa rojeka geş hebit digel yariya hajotina paysiglan û pêşveçûn bikefte evê yariye û roşenbîriya hajotina paysiglan li Mosulê belav bit. Roja cîhaniya hajotina payskilan bû yekem care dihêtekirin li Mosulê piştî nemana çekdarên Daeş. Zêdetirî 100 xortan bejdar bûn di evê berîkanê da û diyarî li ser helbijartiyê êkê û duê û siyê hatine pêşkêşkirin. Kawa Emer Dengê Emerîka, Mosul.